Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê seferberiya giştî ragihand û daxwaz ji welatiyan kir ku çekan rabikin, bajarên xwe biparêzin. Daxuyaniya Rêveberiya Xweser wiha ye, Grûbên ser bi hikûmeta demkî ya Şamê peyman binpê kirin û ji duh sibehê ve li ser gelek eniyên şer hêzên me dikin, şerê wan dikin. Tevî hemû hewlên ji bo dîtina çareseriyeke aştiyane û nîşandana niyeta baş bi riya vekişîna ji hinek deveran, Lê Şam li ser berdewamiya şer û bijardeya leşkerî rijd e. Ji ber vê yekê em bang li gelê xwe dikin ku di amadebaşiyê de bin herî ya herî bilind prensîba xweparastinê, parastina cewherî bikin, bingeh li gel hêzên xwe yên leşkerî bisekinin, bajarên xwe biparêzin û tevlî şerê parastina rûmetê bibin. Armanca van êrişan ew e ku li wê biratiya ku bi xwîna keç û xortên me hatî avakirin bixin fitne û tundûtîjiyê di navbera pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê de derxin û pêkhateyên resen yên Sûriyê bikine armanc ta ku tenê rengekî bi tenê li ser rengên din bisepînin. Em niha di qonaxeke çarenivîssaz de ne, yan em ê li ber xwe bidin û bi rûmet bijîn, yan jî em ê rûberûyî her cure zilm û sivikatiyê bibin. Lewma em bang li gelê xwe dikin ku bersivê bidin biryara seferberiya giştî ya ku ji aliyê Rêveberiya Xweser ve hatiye ragihandin û mil bi mil li gel Hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD û Yekîneyên Parastina Jinê YPJ rawestin. Her wiha em bang li hemû çînên gelê xwe û bi taybetî li keç û xortên ciwan dikin ku çekan helgirin û ji bo rûberûbûna her êrişeke muhtemel li herêma Cizîrê û Kobanê amade bin. Divê em bizanibin ku em li pêşberî şerekî hebûn û tinebûnê ne. Ji bo parastina destkeftên şoreşê û her wisa nasnameya me tenê rêyek heye ew jî vebijarka berxwedana gel e. Em daxwaz ji gelê xwe dikin ku li dora hêzên xwe kom bibin û ji bo rûberûbûna vê êrişa hovane destê xwe bidine hev û her kes bi amadebaşiyê de be. Bi silavên germ Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê 18 Çileyê 2026 ê.